Gelek ji xanimên endamên Komela Dewleta Îslamî, DAIŞ, dest hebûye di tawanên vê komela radîkal de. Hinek ji wana welatiyên rojavayî ne. Yek ji wana jî Samantha El Hessenî Um Yûsif ku niha li Amerîka ye û bi zavê dike xwe bêguneh bike ji tawanên li dijî wê. Lê rêxistiyek mirovanî Free Yazidi Foundation raportek nû weşandiye û daxwaz dike ku dadgehên Amerîkî nermiyê li hember vê xanimê nîşan nedin. Rêvebera wê Perî Îbrahîm bi me re ye. Perî xan tu gelekî bi xêr hatî. Gelek spas. Çima we giringî dane ser dadgehkirina vê xanima Amerîkî ku berî neveha bi DAIŞ re bûye? Ji me re geleka muhim e em bizanin ka çi qewimî wextê çûye Sûriye û çi kiriye û çi nekiriye. Û pişîngê jî muhim e em bizanin ku çi kiriye berî herta Sûriye bi eyalê xwe re. Vêca tê te gotin dirav kom kiriye, tiştê eskerî kirîne û ew û eyalê xwe haziriya xwe kirin de herina Sûriye bi DAIŞ re bin. Vêca ji me re ya muhim e Însanê harîkariya DAIŞ kirî werte hukimkirin ji çi çi micrimiyê kirîn. Belê. We çi belge, we çi tişt hene li dijî wê xanimê ku hûn bikaribin nîşan bidin wê xanimê tawan li dijî êzidiyan kirine? Çi tawan kirine? Erê tevan ji me re wek minadima êzidiya geleka muhim em bizanin çi çi bi serê êzidiya kiriye wê bi xwe. Ew bi xwe çoye goçê sihûfiya Min bi diravê Emrîkî ez çome sûka Sebaye û min Êzidî kirîne. Du keç û kurgik hatine kirîn bi diravê wê ji Emrîka anî ew eyalê xwe çone sûka Sebaye û van zaroga kirîn. Baş e ew dibêje eger dadgeh banî wan keça bike ê tu behs dikî ew dibêje du keç û zaroyek jî bi wê re bûne Sebaya bûne wê xweyî yanî wê kirîne ji xwe re. Wextê di li Sûriya dibêje eger ew bên şehadeyê li dadgehê bidin ew ê bêjin ku ez baş bûme ez min min karek xirab nekiriye bi wan re. Em yanû gelek dilê me bi van zaroga ve ye. Çenku ewel tişt ew e yanû ev zaroga hewceyê tixtorê nefsî ne. Lazim e tixtorekî nefsî bi wan e birûnit û baxivit û piştî hingê em dizanin hikûmeta Amerîka Vê jinê hukum nakit ka çi tiştê li Sûriya kirî. Bes yê hukum tête hukumkirin ji wextê li Emrîka haziriya xwe kirî û çoy roja gehîşte Sûriya ji xênî piştî gehîştiye Sûriya berê xwe nadine tiştigî. Yanû ev zaroge hatine kirîn li Sûriya. Ji me re yanû vê tem fam bikin wextê nayte hukumkirin ji Çi tiştê kirî li Sûriya yan û çi micrimiyê bi serê Êzidiya kirî? Vêca ji me re ya muhim e çima yê çine ba van zaroga ev feqîre yê bêjine were bêje vê jingê ev jinge ye baş bû ji were. Ev jinge bi destê xwe li 2014 heta 2019 însan têne firotin li sûka Seba ye. Û ew beşdar bû wê jî. Erê ew eyalê xwe çone sûka Seba ye. Çêdibit îro însan bêjit ez însaneke baş bûm min çoye sûkê Seba ye kirîne. Yanî bi her pitinê kirîna Seba ye tawan e tu dibêjî. Hûn dibêjin divê Emerîkî vêna li ber çav bigirin. Lazim e werte hukimkirin ji hemî tiştî re. Bes hikûmeta Amerîka nakit. Bes ji me re ya muhim e ev zaroge her neba tixtorê nefsî. Ji xênî wêke jî tişt nesaxîg heye navê wê Stockholm Syndrome. Ev nesaxî ye hege êk hate girtin û piştîngê berdan ev însane dibêjit ev însane min girtî î baş bû ji min re ji min re î baş bû. Em ditirsin belkî li ba van zaroge ev nesaxî no hebit. Çenku li Amerîka me dîçe ev tişte heye, li der û dinyayê me dîçe Stockholm Syndrome li ba van însane diyar dibit. Ev xanima niha li kû derê ye? Niho li hefsê ye li Amerîka. Di zîndanê de ye. Belê. Em dizanin zarokek jî pê re bûye Matthew ewî jî di vîdeoya derketiye me dît vîdeoyê wî jî me dîtin ku wekû propagandê ji DAIŞ re dike. Tu bêjî ew jî tawanbar bibe çunku zarokek şeş salî bûye wî wextî? Em bi xwe me tiştek li ser zarok nîne çenku zarok e. Simenta Hesanî Um Yûsif ew însaneke mezin bû, bi emir bû, wê zanî çi tişt baş e û çi tişt ne baş e. Wê zanî wextê dirav kom dikir, wextê wê heziriya tiştê eskerî kir, wê dizanî wa çi te harîkariya DAIŞ. Vêca ew tiştê wê kirî em dikarin bêjine hikûmetê. Bes tiştê zarok kirî em nizanin. Yanî nêzîkî bêjin 8000 şervanên biyanî di nav DAIŞ de bûn. Û piraniya wan xanim jî bûn li welatên dî ne jî. Yanî we bi kurtî hûn çi ji wan hûn çi dibêjin? Heta niho hikûmetê li der û dinyayê negotine em ê van jinê DAIŞ dîsa zivirne dam hukm bikin. Bes ji me re geleka muhim e ku bizanin jinê DAIŞ ne hema tiştik nekirine. Hemî dibêjin me bes mal paqij kirin. Ne keçikê Êzidî ji me re gotine jinê DAIŞ ji DAIŞ pîstir bûn. Belê. Perîxan gelekî spas dest te xweş. Gelek spas. Perî Îbrahîm Serok Rêvebera Rêxistiya Free Yezidi Foundation.